هەڤڵارین خودی خیال مەزن بوو ڕاستی جیانا خەدا هەر تون بەحسا هەڤاڵتî dikir بەحسا فکری سەرۆکاتî dikir بەحسا şehîdan dikir rastî ji her tim digo ez dixwazibim xwedî jiyanekî birûmet jiyanekî bi wate jiyanekî azad xwe ra tercih kiribû pêşengtî îdayê pêşengtî pir hebû karê herî biçûk bigire karê herî giran karê herî zehmet digot mirov pêşengtî bike kesete şoreşketî nav xwe de cewhera xwe de nişkandibû ji bo wî pir tişta pir zû dikir pir zû dest dikir pir zû fikra xwe dixist pratîkê te digot kesete şoreşketî ev e